Şevqa xwedaya xemlî zozan û mira keniya tavê ezmana şevqa xwedaya gulê gazê kir gul hate maliya ez dikim herim yar min ranayê gulê gazê kir gul hate maliya ez dikim herim yar min ranayê yar min ranayê. Kanî xulxulî orta çiyanda Dünya bu zinet û textê şaya Kanî xulxulî orta çiyanda Dünya bu zinet û textê şaya Dikim ku herim tabiata seyra Ez dikim herim yar min ranayê Dikim ku herim tabiata seyra Ez dikim herim yar min ranayê Dikim ku herim tabiata seyra Ez dikim herim yar min ranayê. Deng hat. Deng tê nawa. Belê deng hat. Êvar baş. Êvar Dem baş. baş. Bînerên hêja bi xêr hatin tembûra Mîtrayê. Em dîsa gel hevin 15 rojê din û ez gelek kêfxweş im ku em ê bi hev re dîsa şevekî gelek xweş derbas bikin û piçek jî be wisa ji ramanên jiyanên xirab derbiçin piçekî mejî xwe rehet bikin. Lewra em ê guhdarê mêvana xwe bikin dengî gelek gelek xweş e û em bi xêr hatin bikin me stranekî gelek xweş dest pê kir. Îrem bi xêr hatî. Spas dikim. Çawa baş? Baş î? Baş im, spas dikim. Baş em tembûrvana me jî bi xêr hatiye û em ê Abi gelek spas. Em wisa Îrem can em dest pê bikin wisa ew kesî ku te nas nake bila hindik qas tu dixwazî bêjî qala jiyana xwe bike te çawa dest pê kir li kû çêbûyî ji kû dest pê bike fermo. Tamam. Ez Îrem Atabay, xelkê Wanê me, ez ji Wanê dayik bûme. Ez niha ji Eskîşehîrê dijîm. Ji bo zanîngehê ez hatime Eskîşehîrê. Eva nêzika pênc şeş sala ye ez Eskîşehîrê me. Yani ji bo zanîngehê ez hatim, ez hê vira me zanîngeh berdewam dike. Belê. Hewqas ez 20 salî me. Pir baş e. Em ê ji xwe pirsê xwe berdewam bikin. Tembûrvanê me em wê jî nas bikin. Hem bajariyê min e. Merhaba. Gelek spas saxbî. Ez Servet, Servet Erkan. Ez jî li Eskişehirê rûtinim. Ez jî tembûrvan im û mamosteyê erbane me. Atölye min heye dika li vir karê muzîkê dikim. Çend huner dikim. Pir baş e. Em dîsa îro serhedî kom bûne rastî şanaz im. Bi xêr bêjîn. Belê. Îrem can em dest pê bikin guhdarî dengî te bikin ji ber ku bi rastî dengê pir taybet te heye. Fermo. Tamam. Em serî de strana aram dikira lêlê rehê em bêjin. Thank you. şirka Emrê min şirka Mala min rehmet بشر بشبروش أسخناكم غميشناكم تشياكم رحم Destan kırın tücülü vani Ne soç buldu başzani Beli karam özün Bu harçı tepayı Beli karam özün Bu harçı tepayı Hevyamema vecida Bekesmame vecida Ulacım çilmesi Kesina bevira kida Ulacım çilmesi Kesina bevira kida Destan cevani Ne sart baş zani بله دارم سروشم با هرچه پاییزانی بله دارم سروشم با هرچه پاییزانی Her bijî, her bijî. Gelek spas. Dengê te xweş, destên we xweş, gelek gelek xweş. Her bijî. İrem can, tu niha dibêjî tu Eskişehirê dixwînî. Û nizanim çi qas maye, hêj gelek maye ku tu biqedînî. Min yani bölümek min qedan ewa ya min e duyem e. Ê dawî ye, duyem û dawî ye. Evet, dawî, dawî ye, belê. Ca piştê wê tu çawa bikî? Tu li wir bimînî yan çi ye, çi dixwazî? Yani ya min qet kifş nake hani. Ez dixwazim hani müzikê re mijûl bim. Ji ber wê yani kifş nake. Tu nizanî ka li kû derfet zêdetir e, tu tu lê binêrî, ez wisa bêjim. Yani tu dixwazî bi muzîkê berdewam bikî wek profesyonelî. Ez wisa bawer dikim. Çawa dixwazî, tu dixwazî çawa bibe, tu dixwazî bi stranên Kurdî dixwazî bêjî, wisa? Yani herî zaf ez stranê Kurdî yani dixwazim di me ziman de. Yani ez dixwazim stranê Kurdî yani ser dünyayê hemû bime naskirin. Yani ez dixwazim dengê min jî nas bikin, stranê min jî nas bikin. Yani ez dixwazim strana jî hani gotin û müzik biha ez dixwazim binivîsim, ez ser dixebitim jî. Yani dixwazim vana bime naskirin da. Pir baş e. Bi rastî em jî dixwazin te pêtir nas bikin, em dixwazin dengê te bihîzin. Wek min gotî dengekî tenê bi rastî jî bi taybet heye. Kurdewarî ye wisa gewriyekî kurdî heye. Gelek xweş e. Min ez gelek lêkolîn dikim ku kesên ku wisa zêde em bêjin daxuyanî nakin wan ra têkilî bikim û bikim mêvan ku em pêtir wan nas bikin ciwan û xortên me. Min te bi bernameya Mehdî mêvanê mêvan e. Min li wir dît bi rastî. Em ez bi taybet silavên xwe kekê Mehdî ra dişînim. Ez jî silavên xwe jê re dişînim. Bername gelek xweş bû. Belê nexweş e ez wê ya jî bêjim û hêvîdar im ku tirin baş Derbasî be jê re. Dem bê ser xwe. Li wir gelek bernameyekê xweş digel diger te çêkir hat mala we gundê we digel bavê te diya te û xwişka te gelek xweş bû bi rastî. Ew derfet min dabe ez jî dixwazim wisa bernameyên wisa jî çêbikim hêvîdar im wê çêbibe. Belê em gudarî stranekî bikin dîsa ji ber ku îro roja ku em gudarî te bikin ew e ew roj e. Dar hejiro ke Gem revino ke Nav gulu giyaye Le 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 Nav gulu giyaye Dar hejiro ke Gem revino ke Dar hejiro ke Gem revino ke. Hejiro mereşe Le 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 Delala mereşe Dar hejiro ke Gem revino ke Zavayeke xweşe Le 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 Zavayeke xweşe Dar hejiro ke Gem revino ke Dar hejiro ke Gem revino ke. Her bijîn, her bijîn. Gelek gelek xweş. Her bijîn. Ez viya jî bêjim bînerên xwe re gava ku pirsek wan hebe yan daxwaziyeke wan hebe dikarin belê ku em bigihîn Îrem ku ew jî ji me re. Her bijî deng xweş, deng xweş İrem can. Her bijî. Belê. Strana jî gelek xweş e yani ez gelek hez dikim. Belê belê ew di nav klasîkê me de nin rast e. Ez viya ji bêjim İrem em ez mêvanên xwe ra her tim ji bo mêvanên xwe wisa bêjim ku YouTube wan hebe ez wisa pêşniyar dikim ku bîner bibin aboneyê YouTubeê ji xwe nizanim bala te kişan yan ne hevkarên me bi rastî jî navê te nivîsandin navê te yê YouTubeê ku bibin abone ku ê tembûrvanê me hebe YouTube em wiya jî dixwazin bihîzin wiya jî bila bê nivîsandin ku endam zêde bibin. Çi ye YouTubeê te nav, nav çi ye? Ne YouTube'a min tune ya ne yazık ki. Tune. Okey. Ku hebe. Ku hebe. Belê. Ku hebe. Rojekî em ê piştgirî bikin. Gelek spas dikim. Em guhdarî strana bikin. Ji ber ku bîner dixwazin deng dengê te bihîzin. Bi rastî kurxa Guhdarvanê me stranê ku stranê wan heme dixwazin em dikarin em wana jî bêjin. Erê kurxalê min Zafer daxwaziyekî kiriye nizanim em dikarin bibînin. Çi ye daxwaziya? Gelo kilama Aram Tigran Aram Tigran ax hey hey welat heye. Mixabin tune. Tune. Okay, baş e. Baş e. Em her berdewam bikin. Guhdarî stranê. Rêya kovarê zare tim were û xare xare qelem dike çka delal ser pişta min bare Rêya kovarê zare tim were û xare xare qelem dike çka delal ser pişta min bare Pêşiya malê xendeke feqîrê derî lê weke keçikê diçe ser çiya gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeke feqîrê derî lê weke keçikê diçe ser çiya gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xizine rindê dest bi bazine qelem dike çka delal 150 bezine Pêşiya malê xizine rindê dest bi bazine qelem dike çka delal 150 bezine Pêşiya malê xemeke feqîrê derî lê veke keçikê diçe ser çiya gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xemeke feqîrê derî lê veke keçikê diçe ser çiya gotina bavê xwe nake. Her bijî bijî bijî. Gelek spas. Belê ev strana jî ya Aram Tigran bû. Rast e, rast e. Belê. İrem, te çawa dest pê em bêjin klasîk ez pirsekî klasîk e çawa dest pê muzîkê kir yanî em bêjin tu gundekî Wanê navê gundê te çi bû? Gelê. Gelê. Yani ji Wanê gelek dûr e ne wisa? Gelek dûr e yani aliyê baş aliyê yan aliyê Aliyê Özalpê ye. Ha, baş e. Malbatê te ez wisa dizanim ku piştgirî piştgiriya wan gelek heye. Erê, yani gelek heye. Desteka wan jî gelek heye ya bavê min ya diya min. Yani ji bo min jî ew jî cesareteke mezin bû zaten. Bêguman, bêguman em silavê xwe ji bo diya te û bavê te re jî dişênin. Zanim kuşkek te jî heye. Xwişkek te jî heye ne wisa? Ew xwişkê min heye. Yek yek heftine heye? Yek yok na çar heft xuşkê me hene. Ha çar heft xuşkê te ne. Yani Belê belê. Ew jî dixwîne? Erê ona hemû jî dixwîne. Lê tu tenê muzîkê mujîlê ez wisa zan. Erê. Yani müzik ez zaten hani piçûktiya xwe de ez strana dibêjim nav strana danim. Lê belê ez wextê piçûk bûm hani malbata min ew nedikir hani zêde nedixwest ez strana bêjim. Min ji hema xwe re bixwe bixwe digot. Piştî wê ez ku hatime zanîngehê ez heval mevalê min çêbûn hani me stran xwe re digot me Kanada min stran gelek digot ser dikê. Yani piştî wê malbata min jî êdî yani hez kirin dengê min jî hez kirin. Destek dane min ew jî bo min tesîreke mezin e yani. Pir baş e. Yani ez wiha fêm dikim. Ew çiya ku tu dimînî Eskîşehîrê tu hem dixwînî hem jî karê muzîkê dikê ne wisa yani. Yani ev ji ber koronayê hinek pirsgirêk çêbûne yani bir astengî çêbûne. Girtiye de erê. Lê wek din hûn bi hev re derdikevin û stranan dibêjin. Erê me Servet re ji me yani ser dikê me stran gotiye me bername çêkiriye. Pir baş e, pir baş e. Her berdewam bi serkeftî bibin. Baş e. İrem can ez zanim ku zêde wisa ez bizanim ez wisa tahmîn dikim ku tu dixwînî derfeta te çênebûye. Berhemên te zêde tune lê ez wisa dizanim ku tu serê gelek bisekinî. Klîbek te heye gelek gelek bi stranekî gelek xweş. Em vê guhdar bikin ca ser wî stranê ser wî klîbê dikarî ku tu hinek gotina bêjî dikarî bêjî. Hîvzerî guhdarî bikin fermo. Tamam. Zere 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 le han mele le han mele Hiv zere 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 le han mele le yamnele Malarında hem berele han mele le han mele Malarında hem berele han mele le yamnele Top gevre mermerele han mele le han mele Top gevre mermerele han mele le yamnele Hiv zere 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 le han mele le han mele Hiv zere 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 le han mele le yamnele Nave yare esmere le han mele le han mele Nave yare esmere le han mele le yamnele Resmi min vayel berele han mele le han mele Resmi min vayel berele han mele le yamnele İrem can gelek gelek xweş bû stranek gelek xweş bû. Bi rastî stranekî gelerî ye û dengê te jî pir bi van stranan diçe. Pêşeroj jî tu wisa tahmîn dike ku tu bike yanî stranên gelerî bêjî yan stranên nûjen biguherînî tu çawa difikirî çawa xeyalan te xeyala te de heye? Yani stranê gelerî ji bo telifê baş e yani zaten ji bo telifê min evna tercih kir. Eva strana jî yani ez zû da bihîstibû guhdar dikir. Gelek jî min hez jî dikirî. Ji bo wê kekê Servan Servan Zana me tev hevdu çêkir. Yani aranje yönetmen ew ê ew ê çêkir. Yani gelek gelek baş bû. Derhêner ew bûye baş e pir baş e. Belê kekê Mehdî hevka hevkarê me dibêje gelo Îrem nikare vî stranê zindî bêje. We bizanim tembûrvanê me nizane lê xelê bê tembûr tu dikarî Xabin nizane ez bê tembûr dikarim bêjim. Men. Hîv zere zere û zere lê xanimê lê lê xanimê lê Hîv zere zere û zere lê xanimê lê lê ya min ê Mala rindê hembere lê xanimê lê lê xanimê lê Mala rindê hembere lê xanimê lê lê ya min ê Top kevirê mermere lê xanimê lê lê xanimê lê Top kevirê mermere lê xanimê lê lê ya min ê Hîv zere zere û zere lê xanimê lê lê xanimê lê Hîv zere zere û zere lê xanimê lê lê ya min ê Navê yarê esmere lê xanimê lê lê xanimê lê Navê yarê esmere lê xanimê lê lê ya min ê lê Pir xweş bû. Bi rastî. İrem can bînerek me dîsa daxwaziyekî kiriye dibêje kilama Miho zanî? Kilama Miho dengbêjî? Erê. Were Miho. Yani mixabin ez ew jî nizanim. Yani min guhdar kiriye. Çi dilê te hatî bêje em guhdarê te ne. Îro divê em guhdarê te bikin tenê. Fermo. Axaftin zêde tune. Divê em guhdar bikin. Tamam. Dengê te pir xweş e bi rastî. Xumrikê wez romî me belê delalê wez romî me Xumrikê wez romî me belê delalê wez romî me Kum soro efendî me belê Kum soro efendî me Xulam çavê reş belek Eşqa keçika gundî me Xulam çavê reş belek Eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Beter sebramın naye De yar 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 de yar yar Beter xevgamın naye Xumrikê ser zinara belê delalê ser zinara Xumrikê ser zinara belê delalê ser zinara Gulîlka nava dara belê Gulîlka nava dara Heyfa çavê reş belek Ketî destê neyara Heyfa çavê reş belek Ketî destê neyara De yar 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 de yar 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 De yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê Bijî bijî bijî. Spas. Her bijî. Îrem te gava din got ku tu hewl didê dest pê kiriye ku tu jî Erê. Gotinên stranan dinivîsînî. Erê yani. Erê. Tu li ser çi disekinî? Yani naverok di mejî te de çawa li ser çi ye? Li ser evîndarî ye, li ser çi ye? Yani ser evîndarî evîndariya rastî ya rastî yek jî ser jiyanê ye. Yani ser evîndarî yek jî ser jiyanê. Evîndariya rastî çi ye? Yani evîndariya rastî ya ku ji dil tê hani. Belê belê. Ya heta dawiyê berdewam dike. Belê belê. Û jiyan wek çawa? Giştî yan wek Kurd wek çawa? Jiyan yanî Kurd ya jiyana zehmetî, jiyana zorî. Yani jiyana zehmetî tenê ne jiyana xweş jî ce. Yani ji bo Kurdan yan giştî ji bo cîhanê? Ha ji bo cîhanê hemî ez bêjim. Okay. Kesên ku bindest. Erê, rast. Belê belê. Lê te tiştekî neqedandiye. Tu hewl didê ku binivîsî. Erê? Erê, neqedandiye. Pir baş e. Ez bawer im înşallah ez ê biqedînim. Ez jî ez jî hêvîdar dikim. Bi rastî Îrem niha tu nû dest pê kiriye taze taze dest pê dikî ez dizanim ku riya te vekiriye. Ji ber ku deng xweş e, hest xweş e. Bala min kişand dîsa di bernameya Mehdî Mêvan e li wir tiştekî ji te pirs kir ez jî dixwazim wî tiştê bipirsim ku ku bînerê me jî bibîzin. Rastî jî gotinekî hestekî pir giring e. Li wir kekî Mehdî dipirse tu tu dixwazî çi dixwazî yanî ji ji hunerê çi dixwazî pere dixwazî dewlemendî dixwazî yan çi got li wir te çi bersîv da fermo tu bêje. Yani min çi bersîv da min bo ez zêdetir bo hizmetê Hizmetê ez dixwazim yani hêviya min ew e. Lê belê lê belê yani pere jî tê de heye yani pere nebe zaten nabe yani. Tiştê aborî rast e mirov aboriyê xwe neyne nikare Lê bi rastî jî bersivek gelek xweş bû ku te got ez dixwazim xizmetê xizmeta gelê xwe bikim gelek ser min tesîr kir ew gotinê te. Her bijî. Ji ber ku temenê te biçûk e lê hestên te gelek mezin e. Belê, belê. Em çi guhdar bikin fermo? Heye? Canda tu gurba bi çanda. Çavan da şev çû canê tu nehatî ez mam heya melevan da Can da tu gul va biçanda te sazek wê rojavan da şev çû canê tu nehatî ez mam heya melevan da. Tirsim ya dil bejina ew dilo li ba min tina tiştê serê min hatina hem ditirsim hem newêrim. Tirsim ya dil bejina ew dilo li ba min tina tiştê serê min hatina hem ditirsim hem newêrim. Can da tu gul va biçanda te sozek wê rojan da şev çû canê tu nehatî ez mam heya melevan da Can da tu gul va biçanda te sozek wê rojan da şev çû canê tu nehatî ez mam heya melevan da. Her bijî, her bijî İrem can bi rastî Gelek spas. Bînerên me gelek coş bûne û bi rastî jî dengê te gelek hez kirine dikin û her dibêjin bila stranê zindî bêje. Stranê zindî. Eger ku belê. Tamam, stranê zindî jî em dikarin bêjin. Erê, erê, yanî berdewam bikin ez wisa ez wisa fehm dikim ku dibêjin hema bila berdewam bike strana bêje em guhdarî bikin. Bunu yapalım. Na, na. Geç. Keçê gulê tesine Berxim gulê tesine Hersek şevda razine Hersek şevda razine Dilê min xem jê têne Dilê min xem jê têne Keçê xulam nê temme Evdalê wezkonê temme Aylo dilo, aylo dilo dilkame Agir berda mala min şewitan goştê canê me Aylo dilo, aylo dilo dilkame Agir berda mala min şewitan goştê canê me. Keçê gulê te çarin Berxim gulê te çarin Her çar tevra hevalin Her çar tevra hevalin Xemê dilê me xwarin Xemê dilê me xwarin. Keçê xulamê te me erdalê wezxanê te me. Ay lo dilan, ay lo dilan dil kamen. Agir berda mala min şewitan goştê canê min. Ay lo dilan, ay lo dilan dil kamen. Agir berda mala min şewitan goştê canê min. Her bijîn, her bijîn, her bijîn. Her bijîn, her dijî gelek bijîn. Bi rastî mêvanek bînerên me hemû taybet in lê Mehmedê Serhedî jî li vir e. Ew jî silavek ji me re şandiye, ew jî gelek dengbêjek, hunermendek gelek hêja ye. Em jî silavê xwe jê re dişînin. Belê. Em jî belê em jî silavê xwe jê re dişînin. Li vir dinivîsine hunermendê Kurd berî her tiştê pêwîst e pêwîst e xwe zimanê biyanî azad bike. Gelek gotinekî rast û tê cih de bi rastî. Her bijî. Belê. Tu westiyayî îro? Hindik. Hindik. Bi rastî ji xwe bername me saetek e û gelek dem hindik maye ku bibe saetek. Lê ku tu bixwazî em berdewam bikin em dikarin ku tu westiyayî jî em dikarin ji ber ku ez ê dîsa te bikim mêvan gava ku wisa te em bêjin zêde zêde berhemên xwe çêkir gava ku tu amade bûyî gava ku te got Evîn ez amade me dîsa jî derya ji bo te jî ji bo te jî tevgirvanê me hem bajariyê min. Zaten gelek kêfxweş bûn hanî. Ez jî gelek gelek kêfxweş bûm bi rastî. Belê em wiha bikin kilam dixwazin dengbêjî dixwazin. Tu dixwazî yekî bêje Êca em gotinên wan ê dawî bihîzin ka çi dixwazin bêjin. Em ku pêwîst be em ê biqedînin, pêwîst nebe em stranekî jî bêjin ka em lê binêrin. Tu fermo. Tamam. Dengbêjî. Sinan, Sinan Kirik. Evet. Ama hangi makamda biliyor musun? Lo ere lo Sinan lo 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 kiriva temelo e lo lo kiriva temelo Sinan qurban ez dibêjim ez ê bibim no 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 sîva temelo lo lo kiriva temelo Beleve sivekê Sinanê kirê li kehle siwar bûye li kehle tîne lo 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 seravê ye lo Elo lo seravê ye lo. Sinan qurban ez dibêjim ez fêr dibim lo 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 dil pîr nabe lo ê lo lo dil pîr nabe lo. Wele ku qedera ji dinya wê re mişewte lo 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 beravê ye lo. Lo lo beravêno Wele çi bikim Xwedê bişewtîne mala kirêvantiyê Wele dibêjin zewaca kirêvano Lo lo li hev nabe lo Ê lo lo li hev nabe lo Malam bar kirine çûne waranê dînele dînele dînara me. Malam bar kirine çûne waranê dînele dînele dînara me. Goştê me xwarinê meşk û maranê dînele dînele dînara me. Goştê me xwarinê meşk û maranê dînele dînele bermaniya me. Malam bar kirine çûne waranê dînele dînele dînara me. Malam bar kirine çûne waranê hevalê delalê bermaniya min. Her bijî, her bijî bi rastî hunerê me wisa coş bûne û bi dil û can guhdarî. Me jî got em hinekî guhdar guhdarvanan coş kin. Belê belê û bi rastî bi dil û can guhdar guhdarî we nin û gelek wisa xuya ye ku gelek hez dikin û belê Îrem can wek min gotî Ez te zêde newastînim wisa bêjim lê ez gelek dixwazim ku tu carek din ji ber ku rastî jî dengê te bi taybet e. Belê ku xwestik tune bin em gotinên wan ê dawî bihîzin yanî çi ji dilê we hat dilê we de hatî wî bêjin li ser xwe li ser jiyan li ser pêşerojê Çi dixwazin bêjin hêvî, daxwazî, pêşniyarî, rexneyî çi hebe? Fermo dilê te de çi hat, çavê xwe bigire dilê te de çi hat bibêje. Fermo. Belê ez serî da bi naskirina te ez gelek kêfxweş bûm. Bernama te jî ez gelek kêfxweş bûm, gelek baş derbas bû. Guhdarvanên me re jî ez spas dikim ji wan re. Hêviya min Yani ez dixwazim muzîkê profesyonelî ez dixwazim bikim. Dixwazim ji wisa kîne berdewam bikim. Ez yani hêvîdar im jî ez ê xebatê nû ez ê çêkim. Yê baş ez ê çêkim. Ji benda me bin. Bawer dikim û em ê li benda te bin. Qet şika min tune bi rastî. Fermo dibêje. Hevalê Servet. Erê. Ez çi bêjim? Dilê te çi hatî bibêjin. Hevalê Servet çi dengê xweş e, gelek xweş e. Bila bêje, fermo. Ez ez nas dikim. Belê. Birîndar Sertin vay vay Birîndar Sertin vay vay Hayate Tirkiyeyê Milet li Ewropayê Li dinyayê li Romayê Milet li Ewropayê Serkirdan Tirkiyeyê Birîndarê dinyayê Birîndarê oy oy Serokê min vay vay Birîndarê oy oy Serokê min vay vay Ermetanê vay vay İbrahim oy oy Her bijî her bijî deng xweş. Te jî gotinên xwe te jî gotinên xwe nî dawî got ew jî xweş bû belê. Belê. Te çi got İrem te tiştekî got. Min got guhdarvanê me daxwazeke wan heye. Aha. Em dê Oy nazanîm daxwazin ama. Baş e ku eger ku tu dixwazî bêjî fermo. Belê ez bêjim. Hoy nazanim nazanim can nazanim nazanim Hoy nazanim nazanim can nazanim nazanim Nazan tu paroyegar gana sare royegar xor xor sore royegar Nazan tu paroyegar gana sare royegar xor xor sore royegar Karnan sinon zagiges hoy nazanim nazanim in sinon zagiges hoy nazanim nazanim nazan roviyegar gana sare roviyegar xor xor sare roviyegar nazan roviyegar gana sare roviyegar xor xor sare roviyegar Her bijî İrem can. Lê rastî bêjim kurê kurê xalê min heye. Zafer ew jî xwestinek xwestiye. Pêşî xwestinek xwest ew di Belê. Cana çi dibêje? Kilama Aram Tigran ey wax li min ev çi dinyayê Kurdistan bi destê dijminayê. Heye? Mala mixabin ev ji tune. Ev ji tune. Me Aram Tigran pêşiya malê xwendanî me wan. Belê belê fehm kir. Okey em wiha bikin. Em dîsa me gotinên te bihîst, me daxwaziyên te bihîst, her wiha tembûrvanê me jî gelek spas dikim. Ez jî bi naskirina we gelekî xweş bû. Ji xwe min Servet nas dikir erê û hêvîdar im ku em rojek li Wanê yan Tetwanê hev ez bawer nakim ez bime Eskişehirê tu karê min li Eskişehirê tune bi rastî. Hêvîdar im ku em li Tetwanê yan Wanê rojek hev bibînin û guhdarî hev bikin û silavek bidin hev. Gelek dixwazim bi rastî. Lê ku nebe jî em ê di navbera yanê di di em bêjin WhatsAppê de em ê têkiliya xwe berdewam bikin Îrem Can ez naxwazim têkiliya me qut bibe. Her wiha ku kilamekî dawî dengbêjekî dawî Meryem Xan hebe em guhdarî bikin û bernamê biqedînin bi klîba te dîsa yek heye ku em me tomar kiriye. Ozan dibêje hevkarê me dibêje Eman Diloyê gelek xweş dibêje. Eman Dilo. Eman Dilo ew. Erê. Ew dibe. Xwezî jî bêjî. Xwezî kilamek ji Meryem xwe jî bêjî. Ez xatirê xwe bixwazim em ê wisa biqedînin. Yan jî em çawa bikin? Okey. Tu Kilamek ji Meryem Xan bêje. Ez dengê te têr nabim Îrem ez viya bêjim. Lê ez naxwazim te bêxim tengasî de jî. Stranekî Meryem Xan û Eman Dilo û em dîsa klîba bi. Hîvzeriyê biqedînin ji ber ku bi rastî jî te gelek xweş gotiye. Pêşî da pêşiya her tiştê ez dîsa bînerên xwe re gelek gelek spas dikim ku me re bûn bi rastî û me şevek dîsa piçûk jî be hindik jî be bi hev re derbas kir. Gelek ji we hez dikim. Heta 15 rojê din dîsa em ê hev bibînin. Hay ji xwe hebin, ji koronayê dûr bikevin. Şev baş, Kurd û Kurd. Şev baş. Emandır. Pardon. Şaş fehm kir. Evet. Tamam, tamam. Evet. Hayır. Çok özür dilerim. Eman dilo, eman dilo, derdê yarê ez vekulam. Eman dilo, eman dilo, derdê yarê ez vekulam. Canê eşqê avêtina, dilo keze tevon kulam. Yar bu gul ez bom belbilam. Eman, eman, eman dilo. Eman, eman, eman dilo. Ji derdê yarê ez vekulam. Canê eşqê avêtina. Eman, eman, eman dilo. Eman, eman, eman dilo. Ji derdê yarê ez vekulam. Canê eşqê avêtina. Pir baş e. Wek min gotiye eger piçek jî ji Meryem Xan hebe kilamek. Meryem Xan niha nayê bîra min. Niha nayê te bîra te. Xem nake. Baş e. Em wisa bikin, em xatir bixwazin. Heta carek din hev dibînin. Hay ji xwe hebin. Şev baş. Hûn ji haş xwe bin, şev baş. Şev.